ئەڵمانیای هاتنە ئەفغانان یا ئەڵمانیای ڕاوەستاند و هێویە حکومەتە هەیڤە وەری ئاواکردن بەهشت. لێ پێشیا دەرباسی مەسەلەی ببم. ئەف دیمەنتێنە بیراوە دیمەنێ بەریا 3 ساڵە لە باڵافڕگەها کابول یا ئەفغانیستانێ ئەم دەست پێ بکەن. پشتی 11/2001 ێرشێنە سەر ئەمریکا بۆ وڵاتی ناتۆرە ji bo ku Talibanê bertaraf bike êrişî Elqaydayê kir dovra êrişî Talibanê û hukmdariya Afganistanê ji destê Talibanê deranî. Ji hingî pê de tam 20 sala welatên NATO û serî de Amerîka li wê derê barageh vekirin, hewldan leşker û birêveberiya Afganistanê perwerde bike û bi vî awayî bi xelkê Afganistanê jî ketine têkiliyê de. Bi gelek kesan re şoxulîn. Gelek Afganî bi wan re kar kirin. Karê tercûmaniyê, karê nanpêjiyê, karê şoforiyê, karê perwerdê, karê fêrkirina çand û zimên, karê istixbaratî û her wekê dî. Ev dîmenê hûn dibînin ev ew kes bûn. Ew kesên ku bi Amerîka û welatê diyên NATOyê re hevkarî kirin. Piştre jî 2020 li Dohayê Amerîka û Taliban li hevdû kir ku NATO xwe vekişêne û Taliban dîse werin ser hukm. Vêce ev kesên bi wan re karkiribûn Afganiyê ku bi NATOyê re karkiribûn wê li erdê bimane. NATOyê xwe devekişand jiyana wan dikete metirsiyê de. Beriya 3 sala roja dawiyê ya xwevekişandina leşkerên NATO û yê Amerîkayê ev trajedî pêk hat. Ji ber leşkerên NATOyê xwevekişandba lê Afganiyên hevkarê wan wê dê diman û Taliban jî dihatine ser hukm. Ebu sedem xel bibaze balafirgeha Kabul ya paytexta Afganistanê. Di balafirgehê de tijî insan bûn, di balafira de rê nebû, heta gelek kesa xwe bi teyareyê girtin, bi balafirê girtin dema teyara firiyan û 5 kes ji banî ji balafirê ketin û jiyana xwe ji dest dan. Gelek dewletan bername ji bo wa çêkirin ji bo biçin welatê wa, yek ji van jî Almanya bû. Vêce heta niha Almanyayê derdora 20,000 kesî anîbûn. Ji va derdora 5,000 kesî dîrek bi Almana re kar kiribûn, yên din jî malbatên wa bûn. Lêbelê zêdeyî 4,000 kes manine. Yê ku xwe tomar kirine, kaxezê xwe teslîmî konsolosê kirine, konsolosa Almanya Pakistanê ji ber ku kar wê derê birêve çê. Kesên bixwastin tevlî vê bernamê bibin, diçûne Pakistanê li wê derê diman, kaxezê xwe li wê derê teslîmî konsolosa Alman dikirin. Ji ber ku ji xwe têkiliya dîrekt ya Almanya û Afganistanê halê hazir nîne. Yanî aliyê fermî de pişt perdê de meseleke diye ji xwe. Ev 4,000 mayî jî di rastiyê de an jê di pratîkê de vîze standin e. Tenê li bendê bûn ku Almanya yeko bibêje we filan demê hûn dikarin bi filan balafirê û balafirên taybet Almanya ji we re amade dike werin. Herî dawî ji xwe hetiya bûrî balafireke ji van kesan tijî zêdeyî 120 kesa li Leipzigê danî, ew hatine Leipziga Almanyayê. Piştî vê yekê hikûmeta niha ya Almanyayê ku hikûmeteke demkiye diyar kir ku ew vê bernamê niha dirawestînin, hikûmeta nû werî ava kirin ku meha pêş bi ihtimalek mezin wê destkarê xwe bike ku ji Partiya Sosyal Demokratan SPD û Partiya Xristiyanên Demokrata CDU pêktê gotin bila ew hikûmeta nû biryarê bide ka wê dewam bikin an na. Lêbelê ji xwe CDU di bernameyê hilbijartinê de gotibû ku ew ê va bername hem vê bername ji bo Afganistanê hem jî bernameyên wisa rakin. Êdî di meriyetê de rê nedin ev bername pêk werin kes ji derve birêya bernameyên wisa werine Almanyayê. Vêce
اف 4000 مای زیده 4000 کسین ماین شکیس خوچون بسالان به آلمانان را به ولات ناتو را کار کردن نهاجی کسی که رو خودی درکوینی نه و پرانی وان کردن وگرن افغانستانی جی جبرکو برینها لدیجی طالبانا شغلی بون تراژدی یک مازنه خود نه سرید کسی